Xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Ji bernameya zimanê me dema we xweş bê temaşevanên hêja. Niha jî bi waneyeke nû ji waneya rastnivîsê bi hinek agahiyên nû em pêşberî we ne. Berê şagirtên delal hûn jî bi xêr hatin. Îro jî waneya me dîsa berdewamiya her du waneyê me yê borî ne li ser rastnivîsa zimanê kurdî ne. Hinek bendên nû hene niha jî em ê wana bi hevdû re parve bikin. Lê berî wê em waneya xwe destpêkê destnîşan bikin. Waneya me rêziman e îro. Mijara me jî carekî din dîsa rastnivîs e. Wane, rêziman. Mijara me çi bû? Her bijî. Rastnivîs. Belê. Nîv dengdêr û dengdêrên dirêj. Me got, nîv dengdêr. Sê tîp di nav tîpên zimanê kurdî de hene, ji wa re nîv dengdêr tê gotin. Çi û çi ne? Kerem ke. Ha we ye. Ha we ye. Ji wa re weke nîv dengdêr tê gotin an jî siwar. Tîpên siwar. Tîpên dengdê, nîvdengdêr, çi karê wa ye? Dikevin navbera du tîpên dengdêr de. Wekî me got, em mînakekî bidin, em bêjin. Ronahî dibe dibe ronahî. Her bijî. Ronaî dibe ronahî yan jî ronayî. Ronaî dibe ronahî yan jî ronawî. Niha jî tîpa î ya ku berî tîpa ye tê. Çawa çêdibê ew peyv niha me bi hevdû re nas bikin. Nîv dengdêr û dengdêrên dirêj. Nîv dengdêr û dengdêrên dirêj. Û dengdêrên dirêj. Belê. Tîpa î Ya berî ye. Tîpa î ya berî ye ye. Çawa dibe? Li vir tîpa ê. Em ê niha hinek mînakan bidin ku ew mînak dawiya we de tîpa ê hatibê. Li vir jî tîpa î. Em bêjin P D R. P D R. Ê derî tilî xanî. Î derî tilî xanî. Belê. P hûn dizanin P çi ye? P piyê min. P piyê min. Dê, dê yanî dêya me, ne? Dayika me. Rê, rê, her bijî. Derî, derî ê ku di malan de ye. Tilî, tiliyên me. Xanî, xaniyê me. Li vir tîpa ê û tîpa î. Î yan jî ê ya berî tîpa ya tê. Weke niha P. P dibe piyê min. Baş e? Tîpa ê bû çi? Bû i. Çima ew bi xwe pî. Pî. Weke pî jî tê gotin. Lê reseniya wê pê ye. Dema ku nîvdengdêr tê tîpa berî xwe kurt dike, kin dibe. Pê dibe piyê min. Dê diya diya min. Her bijî. Dê dibe diya min. Dîse ê bû i. Rê riya min. Her bijî. Derî deriyê malê. Ne? Deriyê malê. Tilî. Tiliyê te. Tiliyên te. Her bijî. Tiliyên te yan jî tiliyên min. Tiliyên te. Çima? Ji ber tilî pê deh tilî ne. Heke em bêjin tiliyê nabê. Tilî di kurdî de mê ye. Tiliya te. Tiliya te. Lê ku em bêjin tiliyê nabê. Tiliyên min. Pir jimar. Tiliyên te. Li vir î bûye çi? Berî tîpa ye kurt bûye. Baş e? Bûye tiliyê te. Tiliyên te. Xanî Kerem ke? Xaniyê me. Xaniyê me yan jî xaniyê wî. Xaniyê me. Xaniyê me xweş e. Baş e? Em careke din lê vegerin. Nîv dengdêr û dengdêrên dirêj. Î ya berî tîpa Y'ê tê. Ê, î. Ev jî veguherîn tê de çêdibin. P, D, R. P dibê piyê min. D dibê diya min. R dibê riya min yan jî riya te, riya wî, riya me ev li ser mirov dimînê. Î, derî, deriyê malê. Tilî, tiliyên te. Xanî, xaniyê me xweş e. Baş e? Dema ku tîpa ye tê, tîpa berê xwe kurt dike. Ev niha ji eslê gotinê ye. Lê belê dema ku tîpa yeyê tê, yan jî dibê ravek, dibê veqetandek, di tawê dibê tewang, tîpa ye tê ji ber ku dikeve navbera du tîpên dengdêr de tîpa berî xwe kurt dike. Baş e? Li vir dema ku mirov dibêje li vir em bêjin dêya me, rêya me, pêyê wan. Di hinek bêjeyan de guherîneke wiha dê aloziyekî bi xwe re bîne. Yanî di hinek gotina de heger em guherînekî bi vî rengê jî çê bikin wê aloziyekî bi xwe re bîne. Mînak em bêjin berî em mînaka li ser bînin ji bo temaşevan ê ku temaşe dike zanibê ev peyvê ku niha em binivîsin çima wê aloziya bi xwe re bîne. Berî ku em Di hinek bêjeyan de di hinek bêjeyan de guherînek wiha guherîneke wiha guherîneke wiha Dê aloziyê bi xwe re bîne. Dê aloziyê yanî pirsgirêka çêdike bi xwe re tîne. Wek wek çawa? Weke mînak em bêjin. Mînak. Ev pisîk mê ye. Ev pisîk mê mê ye. Baş e? Ev pisîk mê ye. Ev mêrekî çê ye. Çê hûn dizanin çi wata wê ye? Çê yanî baş. Çê yanî baş. Ev pisîk mê ye. Ev mêrekî çê ye. Ev jin dê ye. Hûn dibînin? Yanî rast e guherîn çêdibin lê ne di hemû bêjeyan de gerek e em guherînan çêbikin. Ji ber ku em di van bêjeyan de yan jî di van hevokan de guherînan çêbikin dê hevokên me ji wateyên xwe bikevin. Ev pisîk mê ye. Ev mêrekî çê ye. Çê, mêrekî çê yanî mirovekî baş e. Mêrekî baş e. Ev jin dê ye. Dayik e yanî. Dema ku di reseniya xwe de bê, dema ku ev bêje, biburin, ev di reseniya xwe de bin nayne guhertin. Lê dema ku ravekê pêk bînin yan jî bitewin, Tawangê yan jî veqetandek ser ve zêde bî weke bên diya, piyê, riya, deriyê, xaniyên, xaniyê, tiliyên xaniyê dema ku ravek yan jî tawangê pêk bîne mecbûrî ye bê guhertin. Lê dema ku weke xwe bimîne weke na ev jin dê ye. Ne, ev jin dê ye nehatiye guhertin. Çima ne ravek pêk aniye ne tiştek pêk aniye. Ji ber wê gerek em bal bala xwe baş bidine van. Pirsê we li ser van mînakan hene? Pirsê we hene? Heger nebin em herin beşekî din. Niha jî nîv dengdêr û dengdêrên dirêj tîpa û û we. Belê. Tîpa û ya berî wey. Tîpa û ya berî wey. Baş e. Li vir mîna tîpa î ya berî ye Tîpa û ya berî we. We jî weke nîv dengdêrekê tê hesibandin. We. Em bêjin rûyê min duwemîn xwesiwa min yan jî xwesiwa te. Mînak li vir ew jî wekî ya berî xwe guhertin tê de çêdibin. Mînak. Rûyê min. Rû. Du. Xwesû. Baş e? Rû. Dema ku em ravekê pêk bîn. Wê bê çi? Rûyê. Rûwê min, tîpa we. Rûwê min, eywa. Tîpa û ra dibê. Dibê çi? Rûwê min, tîpa û dibe û. Ev dadikevê wek nîv dengdêr dikeve navbera du dengdêran. Du, Ji xwe ev du her wekî xwe dimîne. Duwemîn Du, duwemîn. Xwesû dibê çi? Xwesûwa te. Xwe, su, wa, te. Baş e? Heval min. Xwe, su, wa, te. Li vir tîpa û, xwe, su, û, li vir bûye û, kurt bûye, we. Piştî wê we hatiye. Tîpa û bûye û, kurt bûye. Baş e? Li vir xwesûwa te, li vir gelek jî vî rengî dinivîsin û dibêjin jî. Xwesûwa te. I. Xwesûwa te. Si. Ne sûwa te, siwa te. Baş e? Pirsê we li ser vê hene? Heger pirsê we li ser vê beşê tune bin em herin dengdêrên dubare. Biborin dengdarên dubare. Niha jî dengdar, dengdarên dubare. Dengdarên dubare. Dengdarên dubare. Di zimanê kurdî de du tîpên dubare nayên cem hev. Yanî tîpek dubare nabe. Çawa me got du dengdêr nayên cem hev û di rêziman de çêbû lê belê dengdara de du tîpên dengdar ên wekî hev yanî tîp xwe dubare nake, tikrar nabe. Niha di ferensî de dibe, di îngilîzî de dibe, di di erebî de dibe lê di zimanê kurdî de nabe. Wek çawa em bêjin weke niha peyva mînak. Serokkomar. Serokkomar yanî reîs cumhurî ye. Baş e? Bûye bêjeyek. Li vir tîpa K dawiya peyva serok hatiye û tîpa K destpêka peyva komar hatiye. Serokkomar. Her du K bûne yek. Bûye çi? Bûye serokomar. Her du K bûne yek. Yek tîpa K. Mînakek din. Şer rawestandin. Şer rawestandin. Şer rawestandin. Bûye çi? Tîpa re bûye yek bûye çi? Şer rawestandin. Şer rawestandin. Her du re bûne yek. Çima? Ji ber di zimanê kurdî de tîpek xwe dubare nake. Li vir Xurttir. Xurttir. Xurttir dibe çi? Xurttir. Her du te dibin yek. Niha jî du dengdarên nêzî hev. Du dengdarên nêzî hev. Tîpên dengdar yên nêzî hev wek em bêjin de û te. De û te. Li vir bilindtir, rindtir, rengker, cengker. Em binivîsin. Destpêkê mînak. Mînak bilindtir, bilindtir. Ev bilindtir ew na payeya rengdêran e. Paye yanî rengdêran dike derece, dike paye. Bilindtir. Tîpa D û tîpa T nêzî hev in. Tîpa T ji ber ku ji tîpa D xurttir e bûye bilindtir. Tîpa D ji holê radibe. Vî rengî. Bilindtir. Baş e? Ya din rengker. Rengker. Rengker yanî mulewin. Rengker. Tîpa K xurt e yan tîpa G? Tîpa K her bijî. Dibê çi li vir? Dibê rengker. Her bijî. Cengker. Dibe çi? Cengker. Tîpa G radibe dibe cengker. Du dengdêrên nêzî hev. Dengdarên nêzî hev bibûrin. Bilindtir. Me got dibe çi? Bilindtir. Rengker dibe rengker. Cengker dibe cengker. Baş e? Em carekî bi hevdû re vê dubare bikin. Nîv dengdêr û dengdêrên dirêj. Û ya berî we ye. Tîpa e biborin rû dibe rûê min. Du duwemîn xwesû xwesûwa te. Dengdêrên dubare Dengdarên dubare Tîpên dengdar me got di zimanê kurdî de tîpeke dengdar xwe dubare nake. Di zimanê ferensî de, di îngilîzî de, di erebî de, di tirkî de, di hemû zimanan de dubare heye lê di kurdî de tune ye. Dema ku tên berhev jî yek yekî radike. Mînak serok komar dibe serokkomar. Şer rawestandin, şer rawestandin. Yanî sekinandina şer, şer rawestandin. Tîpa re dibe yek re. Xurttir dibe xurttir. Ev li vir payeya rengdêran e. Yanî sîfata bilind dike, derecê ji sîfata re dideynê. Bilind, bilindtir, bilindtirîn. Bilind, bilindtir, bilindtirîn. Du dengdêrên nêzî hev, dengdarên nêzî hev. Du dengdarên nêzî hev, me got tîpa D û T, G û K ev nêzî hev in. Çawa bilind tir bûye çi? Bilindtir. Tîpa D ji holê rabûye ya ya xurttir hatiye şûnê. Tîpa T. Heger pirsê we hebin li ser vê, hûn dikarin pirsê xwe bikin, heger nebin jî em hen beşekî din. Pirsê we hene? Temam, em hen beşekî nû. Belê, niha jî kurtkirina bêjeyan. Kurtkirina bêjeyan. Kurtkirina bêjeyan. Li vir Mînak, çawa em em bi xwe peyvên xwe yên kurdî ji reseniya wan dixin. Ji bo ku em ziman sivik bikin, em peyvê xwe ji reseniya wan derdixin. Mase li vir bêje kurd dirêj. Destpêkê em bêjeyê binivîsin kurd dirêj. Bêjeya me masek yan jî mase. Netewe. Perde. Tirkiye. Tirkiye. Li vir dema em bêjeyê kurt bikin mase. Heger em bêjin mase, yek mase. Em ê çi bêjin? Masek. Ev awayê ne rast e. Çima? Ji ber li vir qertafa ek yekjimariyê nîşan dide. Yekjimariyê nîşan dide. Masek gerek e ma seyek her bijî. Ev jî were û ev jî di reseniya xwe de bimîne. Masek maseyek. Netewe Ev ne ser ya ye. Netewî Netewî dibê çi? Dema ku em dirêj bikin bê neteweyî. Ne te we yî. Ev na çi ye? Ya mensûbiyetê ye. Î ya mensûbiyetê ye. Ne netewî. Netewî li vir me cih de î paşgira mensûbiyetê me nivîsand, me ji vir tîpa ji peyvê me xwar. Me tîpa a rakir ji holê. Ma em vî rengî rast dikin. Dema em peyvekî zêde, tîpekî zêde dikin, em tîpeke dî ji holê radikin. Na. Netewe wê bibe neteweyî. Ev jî bê nivîsîn, ev jî bê nivîsîn, tîpa alîkar dikeve navbera wan. Her wiha perde. Çend perde? Yek perde. Dema kurt bê wê bibe çi? Perdek. Em dirêj bikin wê bê çi? Perdeyek her bijî. Tirkiye Tirkiyê ne? Gelek dibêjin em çûn Tirkiyê. Tirkiyê. Çi bû? Li vir tîpa e rabû. Niha jî em ê vê jî binivîsin û vê jî binivîsin. Em ê çi bêjin? Tirkiyeyê her bijî. Tirkiyeyê. Heta vir pirsê we hene? Em careke dî lê vegerin. Kurtkirina bêjeyan. Kurtkirina bêjeyan. Mînak, bêjeya me destpêkê kurt û dirêj. Mase dibe masek di rengê wê ê rast maseyek. Netewe, netewî, neteweyî. Perde, perdek, perdeyek, Tirkiye, Tirkiyê, Tirkiyeyê. Pirsê we hene heta vir. Heger pirsê we nema bin em waneya xwe bi dawî dikin. Belê temaşevanên hêja em gihan dawiya waneya xwe ya rastnivîs. Em bi hêvî ne heta waneyeke din dîsa bi mijara rastnivîsê bimînin nava xêr û xweşiyê de. Bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî.